Zarok rojekê ji malê diçin. Bi hawakî ji ber sedemekê ji bo ku wisa ye diçin. Di çavên wan de hewesek ji bo jiyanê, li ser milên wan giraniyek tenik, di destên wan de peroşek bi kelecan derî digirin û diçin. Dema zarok diçin mal jî hinekî ji we diçe. Bêhna nanê ku sibeyan diqemire, keldûmana ûtiyê, porên ku bi tu hawî çênabe, rûyên ku bi lez li ber derî dihat maçîkirin diçin. Solên li ber derî kom dibûn, şimikên ku fera wan wenda dibû, lodên cilan ên li ser nivînê. Wekî ku saet li derekê sekinî vedibe. Jiyana we demekê dibe wekî welatekî bê demsal ê hesret li xwe rapêçaye. Dema zarok ji malê diçin, henekên ji nişka ve dihate kirin, sandvîçên bêwext dihate xwestin, şevên ku hûn li ber paceyê diman diçin. Êdî hûn dengên lingên li ber derî nema dibihîzin. Kesî ku bangê simîtfiroşê li kuçeyê dike tune ye êdî. Dengê muzîkê yê ku ji odeya dawiyê dihat, bêhna parfuman a li ser şokê, macûna diranan a ji navê ve dihat esirandin di bîranînên we de dimîne. Maseya mitbexê ji zû ve ji bîr kiriye sohbetê şên û germik. Tama kartolên firnê ne wekî berê ye êdî. Li ser rûnivîna dameyî şopa hêsirê ciwan ê bi jiyana evînê hatiye rijandin maye. Dema ku zarok ji malê diçin, gotinên bera diya min nebihîze, bavê min îdare bike, ji xwe ez zanim, ma ez zarok im, hûn min fêm nakin. Hûn çiqas mereqdar in, bi destên hev digirin û pev re diçin. Dema ev gotin tune bin, gotinên wekî Ez ê çi li xwe bikim? Ez ê li mala hevalan bimînim. Ez bi hevalan re derdikevim jî li pê wan wenda dibin. Zarok rojekê ji malê diçin. Dema ku diçin, Perçekê dilê we jî bi xwe re dibin. Di perçê li ba wan de ewqas tişt ji we heye kî ew vêya dizanin. Di her biryara ku digirin de, di her terka rê de, di her dilxweşiyê de û di her êşê de vê zaneyiya bêhempa ferq dikin. Bes ku ava çavkaniya ku jiyanê dide çemê wan ê jiyanê, Zelal û hîkmeta wê zêde be. Bes ku ev kaniya ji we derketiye û herikiye nav jiyanê, bibe rûbarek, çemek û hêla herî rast bibîne. Erê, zarok rojekê diçin, lê belê rêya ku wê werin jî qet ji bîr nakin.